Ev 23 roj in bajarê Hesekê bê av e. Krîza avê bi dawî nabe û gazinên welatiyan roj bi roj zêdetir dibin. Gera li avê bûye karekî sereke li cem welatiyên ku kirîna avê barê wan girantir kiriye. Ji ber ku her bermîleke av bi 1000 lêreyên Sûrî tê kirîn. Ava ku tê kirîn jî ava tehl e û ji bo vexwarinê nayê bikaranîn. Welatiyên ku ji heyama salekê ve zehmetiya avê dikişînin dibêjin, rewş nema tê qebûlkirin û diva be ku rêveberî pirsgirêka avê çareser bike. Em miletaya giş bê aviştî, ev serê salekê, sal û nîvekê em bê av in. Karê me ev e. Ev 20 û rok ew henefiya hanê nuqta avê jê nehatî, tu dibînî em sarî ca ji xwe re dadigirin. Ma em çi lew bikin û dewletê alemê kesek jî naştexilê. Kesek yanî milet yanî pişta me tune ye ma em çilo bikin. Kes nizanin bê em Kurd hene ya em tune ne. Ava tehlê, ava tehl diye merezî dibin ne tê ne em karin xwe pê bişon, ne em karin pê çekê xwe bişon. Wela 20 ro, 24 ro, 25 ro em bê av. Ca ka em ê çilo bikin. Ji bo çareserkirina krîza avê, Rêveberiya Xweser nêzî 50 bîrên avê li gundewarê Hesekê li Himayê amade kiribû û 20,000 mitir mukeab av rojane ji bo tevaya Hesekê peyda dikir. Lê piştî sê mehan ji kar, projeya rêveberiyê hat rawestandin. Hevserokê Desteya Avê li Hesekê dibêje, ew hewl didin projeyên nû yên avê amade bikin. Lê krîza avê mezin e, lewma karînên mezin pêwîst dikin. Rewş cidî ye, krîza cidî ye. Ji xwe nayê wata ino êdî em dest dest vala bimînin bê çareserîkî welew ino demkî be heta em karibin jiyana vî miletî debara wî biqedînin bi hevdûrê. Di vir dê vê hinek pîlanên demkî kurt hatin danîn. Yek jên meselen na sê bîr li alî Şevmoka hatin kolandin bi tankar em ê avê rêkin. Taybet yê sereke saziyên jiyanê ji bo jiyan neyê rawestandin nexweşxane ye, cihê çêkirina nan e, aş e. Jêdera ava Hesekê navenda Eloke ku li gundewarê bajarê Serêkaniyê dikeve. Piştî dagirkirina bajêr ji zêdeyî salekê ve ev cara nehemîn e ku kar li navendê ji hêla artêşa Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê ve tê rawestandin û di encamê de nêzî 1 milyon kes li Hesekê û gundewarê wê bê av dimînin. Lava Esad, Kurdistan 24, Hesekê.